Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa secda tîlawetê bikin. Yanî ew secdeyê ku sebebê wa xwendina Quranê ya. Di Quranê de di 14 ayeta de secda tîlawetê heya. Yanî 14 ayet hene di Quranê de wextê ku miho xwendin sunneta ku miho herê secdê. Êdî ka meşruiyeta va secda çi ya em ê wê bêjin. Secda tîlawetê însanekî ku Quranê bixwênê sunneta ku herê secdê. Yekî ku guhê xwe didê Quranê yanî li Quranê ji xwe re dihisênê û dengê secdê hatiye de sunneta ji xwe re herê secdê. Yanî yê ku dixwênê jî û yê ku his jî dikê sunneta ku herine secdê. Hem bi icmaa ummetê û hem jî bi hedîsê sehîh hatiye meşrûkirin. Mesela hedîseka kurê Hezretî Umer Xuda ji wa razî bê Abdullahê kurê Umer Xudê ji wa razî bê dibê kane Resulullahî sallallahu aleyhi ve sellem dibê pêxember aleyhi salatu ve selam yeqre'u aleyne surete fîha secdeta dibê pêxember aleyhi selam wextê ku suretekî ku tê de secde hebû ji me re dixwend û ayeta secdê dihat feyescudu pêxember diçû secdê ve nescudu em jî diçûne secdê. Heta ma yecidu eheduna mewdia cebhetihi. Dibê wilqasî em diçûne secdê yanî sehabî hemû diçûne secdê heta ku cihê aniya xwe li erdê me nedît. Yanî wilqasî em tevek diçûne secdê. Dîsa kurê Hezretî Umer Abdullahê kurê Hezretî Umer Xuda ji wa razî bê dibê pêxember aleyhî salatu weselam Quran ji me re dixwend wextê ku derbas dibû bi ayeta secdê kebbera tekbîr dida we seceda û diçû secdê we secedna me'ehu em jî pê re diçûne secdê. Di hedîseke dî de Ebî Hureyre Xuda jê razî bê dibê pêxember aleyhî salatu weselam wiha gotiye. Îza qere'a îbnu Ademe es-secdete feseceda i'tezele şeytanu yebkî. Yequlu ya weyla umira îbnu Ademe bis-sucudi feseceda felehu'l cenne ve umirtu bis-sucudi fe'asaytu feliyen nar. Ebî Hureyre dibê pêxember aleyhî salatu weselam wiha gotiye. Dibê wextê ku însana îbnu Adem Quran xwend ayeta secdê xwendin û çûne secdê dibê şeytan direvê û digirî û wiha dibêjê dibê ya ziq bê ji min re. Zarokê Adem îbnu Adem hatine emirkirin bi sicûdê çûne secdê cennet ji ware ya û ez hatime emirkirin bi sicûdê min bêemriya Xuda kir e neçûme secdê agir ji min re ya. Hukmê secda tîlawetê çi ya? Însanekî ku ayeteka ku secda tîlawetê tê de hebe ku bixwênê yan jî guhê xwe bidiyê de his bikê sunnet e jê re ku herê secdê. Secda tîlawetê li gorî mezhebê me Şafiiya ne wacib a. Çunku hatiye rîwayetkirin ji Îbnu Umer Xuda ji wa razî bê wiha gotiye, Gotiye gelî însana wextê ku em derbas dibûn bi wa ayetê ku secde di wa de hene. Yê ku çû secdê wî tiştekî baş kir. Yanî secde baş a. Yê ku neçû secdê gunehkar nabê. Yanî ji vê tê fêhmê ku secda tîlawetê ne wacib a. Di rîwayeteke dî de ku Îbn Umer rîwayet kiriya, dibê Xuda Eze we Cella secda tîlawetê li ser me ferz nekiriya illa ku em bixwazin. Yanî wextê ku em bixwazin herne secda tîlawetê em ê çin. Zeydê kurê Sabit Xuda jê razî bê, dibê sûretê Necm min ji Pêxember aleyhî selatu we selam re xwend, ayeta secdê tê de heye, kes ji me neçû secdê. Yanî ji vê tê fêhmê ji va hedîsa ku va secda tîlawetê sunnet a ne wacib a. Çend secde di Quranê de hene? 14 secde di Quranê de hene. Mesela di sûretê A'raf de heye ayeta 206 a de, di sûretê Ra'd de ayeta 15 a de heye, di sûretê Nehl de ayeta pêncihî de heye, di sûretê Îsra ayeta 109 de heye, di sûretê Meryem ayeta 58 de yanî 14 secda di Quranê de hene. Gelî misilmane secda me got însanekî ku Quranê bixwînî yan guhê xwe bidê Quranê yan jî dengê wê secdê çûbiyê de suneta guherê secdê. Wextê ku ayetekê miho çend cara tekrar bikê suneta wilqas car miho herê secdê. Mesela em bêjin ayeteka deh cara mesela xwend û çû secdê, careke dî ew ayet xwend û çû secdê, yanî evane sunetek karê herê secdê. Wextê ku miho ayeta secdê xwend yan miho sa kir û hemen neçû secdê û fesil kete arayê de, em bêjin ara ketiyê de ew secde difewitê. Secda tîlawetê çawa çêdibê? Keyfiyetû sicûdû tîlawetî. Yeşteritu li secdeti tîlawetî ma yeşteritu fî salatin nafîletî. Ji secda tîlawetê re şerta tiştê ku ji li mêja sunet re şert in. Yanî mesela mîne taharetî gerek miho bi dest li mêj bê. We setril ewretî gerek ewretê miho nixumandî bê. We îstiqbal qibletî gerek miho berê xwe bidê qiblê. Û gerek miho secde xwendibê. Yanî ew ayete ku secde tê de hatî miho xwendibê. Gerek tiştê ku mesela em bêjin li mêjê wa xira dikin di vê secda tîlawetê de miho wa nekê. Miho xwarin nexwê. Secda tîlawetê mesela em bêjin cana miho di nava li mêjê de çê secdê û cana jî miho ne di nav li mêjê de miho çê secdê. Yanî genelikla wextê ku miho Quranê dixwînê ji dervayê li mêjê yanî ku miho ne di nava li mêjê de ye ne di ser li mêjê de ye miho ê çawa çê secdê. Sicûdû tîlawetî xarîce selatî yanî wextê ku miho ne di nav li mêjê de ye û miho ê çawa secda tîlawetê bê em ê behsa wê bikin. Yecîbu fîhe nîyetu yanî wacib e ku niyeta xwe bênê. Çunku hedîseke meşhûr heye dibe înnemel a'malu bînniyatî, amel li gorî niyetê ne. Wextê ku herî secda tîlawetê jî gerek niyeta xwe bênê. Piştre Summa yukebbiru lil ihramî bîha qiyasen ala selatî, bê çawa ji li mêjê re miho dibêje Allahu Ekber, ji bo vê secda tîlawetê jî mihoyê bêje Allahu Ekber. Di wexta ku niyeta xwe tênê suneta ku destê xwe bilind bikey. Peyra. Summa yukebbiru nedben lilhewî lissicûdî bîla ref'i yedihî. Meselen niyeta xwe anî, got min niyete diçime secda tîlawetê Allahu Ekber. Peyre yê çikê? Yê bê Allahu Ekber yê çê secdê. Ema hingî destê xwe bilind nake. Yê secdeke bi tenê bê. Yanî carekê yê çê secdê. Mesela di vê secdê de jî eynî weke secda li mêjê gerek ev secda miho jî wilo bê. Mesela aniya miho vekirî bê, aniya miho bigihê erdê, bêhvila miho bigihê erdê, ka kabê miho bigihine erdê, destê miho bigihine erdê, em bêjin berê teliyê miho li qiblê bê, eynî bê secda di li mêjê de çawa ya, secda tîlawetê jî wilo ya. Piştî ku çû secdê, Mesela bêjê Subhane Rabbiyel A'la heke carekê heke sê cara û ji xwe re dua kirin û yê pey re çikê yê bê Allahu Ekber yê ji secdê rabê û yê bê yê selam dê û secda tîlawetê çêbû. Me got wacibe niyet yê niyeta xwe ênê pey re yê tekbîrê dê yê bêjê Allahu Ekber pey re Ji bona ku herê secdê yê tekbîrê dê, yê secdeke bi tenê bê û pey re yê tekbîrê dê ji secdê ra bê û pey re jî yê selam dê. Tehiyat tê de ne lazim a û ne xêr e jî ku tehiyatê bixwînê û ne la ne xêr yanî ne sunet e jî ku em bêjin wextê secdê ra bû dîrek rabê şipiya. Ema suneta ku îftîraşkî rûnê yanî lingê rastê berê teliya li qiblê bê, halo berê teliya lingê rastê li qiblê bê û li ser lingê çepê rûnê. Di secda tîlawetê de tiştê şert, niyet şert a, tekbîra îhramê şert a, secda li ser erdê şert a û selam şert a yanî evana ruknê wê ne. Yanî gerek hem niyeta xwe bênê, hem tekbîra îhramê bênê, hem herê secdê û hem jî selam bidê. Evana rukn in ku ev nebin secda wî ya tîlawetê bi kêr nayê. Ema evan tiştê dê ku me got destê xwe yê bilind kê û yê di secdê de dua kê evana sunet in. Wextê ku miho di nava limêjê de bê û miho ayeta secdê xwend êdî miho herê secdê mihoyê çawa kê? Îza qera el musallî ew semî'a min îmamihî ayeten fîha secde. Yekî limêj dikir yan jî cemaete me'mûma îmam ayeta secdê xwend, dengê wê hatiyê da û xwest ku herê secdê. Hema yê dîrek men yê bi Allahu Ekber û yê çê secdê. Destê xwe bilind nakê, yê secdeke bi tenê bê, eynî weke secda normal ya li mêjê. Pey ra yê bi Allahu Ekber yê ji secdê ra bê. Destê xwe bilind nakê û ji bo îstirahetê jî narûnê. Ema wextê ku ji bo îstirahetê rûnê jî li mêja wî betal nabê. Lê berê mekruh a. Wacib e wextê ku ji secdê ra bû dîrek min rabê şipiya. Mesela em bêjin Fatiha xwe xwendiye sûretekî di pey re dixwênê û hat ayeta secdê xwend û çû secdê, wextê secdê ra bû gerek dîrek min rabê şipiya. Peyra li mêja xwe dewam bikê. Mesa xwendina xwe dewam bikê yan jî dîrek men gorabû şipiya û êdî herê rukû'ê. Lê belê suneta piştî ku ji secdê rabû hinekî Quranê bixwênê. Wextê ku di nava li mêjê de ya di nava li mêjê de ya Niyeta secda tîlawetê ne lazim a. Yan ne lazim e bê min niyeta ez diçime secda tîlawetê. Eger niyeta xwe anî û telafuz kir, yanî mesela em bêjin bi dev wilo got min niyeta diçime secda tîlawetê yan piştî secdê selam da li mêja wî betal dibê. Gelî misilmana. Di secde wextê ku miho çû secde tîlawetê tê me got dirust e ku miho bêje Subhane Rabbiyel A'la û miho normal ji xwe re dua bike ema duayê ku me'sûr in yanî yê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam kirina em dixwazin em wa jî bêjin. Însanekî bixwaze wa ji xwe re ji ber bike û diha bi xêrtir e. Îza secede li tîlawetî daxîle selatî ew xaricî ha. Însanekî ku çû secda tîlawetê, çi î di ser limêjê de bû çû secda tîlawetê û çi jî ne di ser limêjê de û çû secda tîlawetê. We sebbeha ku Subhane Rabbiyel A'la. We dea û normal ji xwe re dea kirin, Rabbena atîna xwend. Deayê ku dixwazê limêja wî yanî ew secda wî çêdibê. Lê belê ya musteheb ya bi xêr ku di secda tîlawetê de vê duayê bikê. Ev duaa ku hatiye rîwayetkirin ji diya me Aîşe Xuda jê razî bê. Diya me Aîşe wiha gotiya, Kana Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem Pêxember aleyhî selatu weselam yeqûlu fî sicûdil Qur'anî Di secda Qur'anê de wextê ku secda tîlawetê de Pêxember wiha digot. Digot seceda wechî lillezî xeleqehu we sewwerehu we şeqqa sem'ehu we beserehu bihewlihi we quwwetihi tebarekellahu ehsenel xaliqîn. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam di secda tîlawetê de ev dua dixwend. Digot seceda wechî, wechê min çû secdê, lillezî ji wî zatê wekû Xeleqehu, ku yanî wecihê min çêkiriye ez xuliqandima. We sewerehu, sûret daye min. We şeqa sem'ehu, guh ji min re çêkirina, we beserehu, çav dane min bi quweta xwe. Yanî ev vücûdê min î ku Xuda xuliqandiya û sûret dayiyê de û guh û çav danê de, dibê wecihê min ji bona wî zatî çûye secdê. Û wiha jî yê bêjê di secdê de, Allahümme ktub lî bîha indeke ecren, Ya Rebbî ti yaz bike ji min re bi sebeb vê secdê ti xêrê ji min re yaz bike. Wec'elha lî indeke zuxren, Li cem xwe ti bigerêne ji min re zexîra yanî emelekî salih. Weda ennî bîha wizren, Bi sebeb vê secdê Ti gunhê min sîl bika. Weqbilha minnî kema qebîlteha min ebdîke Dawud. Ti qebûl bike ji min bê çawa te ji ebdê xwe Dawud aleyhîsselam te qebûl kiriya. Gelî misilmana yanî miho van dua bikê çê yanî ya misteheb ev in lê belê ku miho hema bêjê Subhane Rabbiyel A'la Subhane Rabbiyel A'la jî çê dibê. Es-sucudu alel-rahîletî. Mesela em bêjin însaneka erebê ta ji wê yan jî li ser heywanê ya. Berê bi heywana misafirî dikirin û ayeta secdê sa kir yan jî xwend yê çawa çê secdê. Ve tesihu secdede tîlawetî alel-rahîletî lil-musafirî. Însanê ku musafir a li ser li ser heywana xwe siwar a Durist e jê re secda tîlawetê. Secda wî yê çawa bê? Ve tekûnu bil îmaî. Yanî yê hema xwe tewênî. Lî meşeqeti nizûlî çûku zor e ku ji heywanê paya bê û herî secdê û careke dî werê li heywana xwe siwar bibê. Welew qera'a ayete secdetî fi selatî ale rahîletî, Mesela li mêjê sunet li ser heywana xwe dikê, li mêj dikê, ayeta secdê xwend ji bo wê jî yê çê secdê. Û durist e ku bi îmayê yanî bi tewandinê çunku sunet bi li ser heywanê çê dibin. Ema yekî ku dimeşê û ku ez ê çime secda tîlawetê gerek serê xwe dênê erdê. Gelî misilmana em careke dî bi kinîtî em bêjin. Mesela secda tîlawetê. Ku ne di nava limêjê de. Mesela em bêjin li camiyê ji xwe re Quranê dixwînî yan jî îlmalê ye ji xwe re Quranê dixwînî û sûretek hat ayeta secdê tê de bû ew ayeta secdê xwend piştî ku ayeta secdê xwend zaten reqem li ser wayazkirî ne yanî û îşaret jî li kêleka Quranê va Quranê niha ku hatine çêkirin li kêleka wa îşareta secdê heye û secde jî yaz dikê li wê dî Wextê ku ew ayeta secdê xwend, yê Qur'ana xwe xweşik dênê kêleka xwe û yê ji xwe re rûnê, î rûniştiye, mesela îftîraşkî rûnê, yê berê xwe dê qiblê û yê niyeta xwe ênê, yê bêjê min niyeta diçime secda tîlawetê, Allahu Ekber. Ev tek niyeta tekbîra îhramê anî, Yê cara dua bê Allahu Ekber yê çê secdê, di secdê de yê bê Subhane Rabbiyel A'la Subhane Rabbiyel A'la yan jî ev duayê dî ku me gotin yê ku Pêxember aleyhî selatu we selam gotin yê wa dua xwênê, piştî ku duayê xwe xwendin yê bê Allahu Ekber ji secdê rabê û Esselamu aleykum we rahmetullah yê selam dê, Esselamu aleykum we rahmetullah secda tîlawetê bi vî şiklî tê kirin. Ev yê ku ne di nava limêjê de bû. Ema însanekî di nava limêjê de ya. Mesela limêj dike û ayet xwend, ayeta secdê ya. Yê yê çilokê yê hemen dîrekmen bê Allahu Ekber. Yê çê serê xwe dênê erdê çê secdê, yê Subhane Rabbiyel A'la bêjê, yê ji xwe re dua kê û careke diyê bê Allahu Ekber yê ra bê şipiya û wî dixwazê mese ya baş ew e ku êdî xwendina xwe dewam kê ema ku xwendina xwe dewam nekir jî karê êdî dîrekmen herê rikû'ê. Yanî secda tîlawetê bi vî şiklî tê kirin. Careke dî secda ku ne di nava limêjê de ye em ê wê bêjin. Secda ku ne di nava limêjê de ya Yê niyeta xwe ênê bêje Allahu Ekber û yê bê Allahu Ekber çê secdê, di secdê de yê ji xwe re dua kê, yê bê Subhane Rabbiyel A'la, careke di yê bê Allahu Ekber secdê rabê û yê selam dê. Yanî secda tîlawetê bi vî şiklî tê kirin. Niyet, tekbîra îhramê, got bê Allahu Ekber û cara di yê bê Allahu Ekber çê secdê û yê bê Allahu Ekber secdê rabê û yê selam dê. Secda tîlawetê bi vî şiklî tê kirin. Însanekî ku li ser heywanê ye û secda tîlawetê bibê, ew jî ne lazim e ku ji heywana xwe peya bibê û herê serê xwe dêne erdê, hema bi tewandinê yan yê xwe îma bi îmayê yê xwe tewênê wilo secda xwe bê. Gelî misilmana li gorî mezhebê me şafiîya me got secda tîlawetê sunet a ema li gorî mezhebê henîfîya wacib a yanî gerek herne secda tîlawetê. Êdî mumkun merteba wextê ku miho Quran xwend ayeta secdê hat ku miho ji xwe re herê secdê yanî baş a ema ku miho neçê secdê jî miho pê gunehkar nabê. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wanê ku diçine secda ji bona Xuda. Xuda Azze we Cella zarokê me salih bike, Xuda Azze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana me dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.